Bi destpêkirina sala xwendinê ya nû xwendekar li peymangehên taybet kursên fêrkirinê û hêzkirina xwendinê dibin. Bi taybetî li bajarê Reqa ku ji ber rewşa şer demeke dirêj xwendekar dûrî xwendinê bûn. Ku xwendekarên xwe ji bawernameyên amadeyî û navîn re amade dikin, dibînin hewceyê wan bi zêdeyî xwendina li dibistanê destînên heye. Ji bo salê ku gî me me nexwendî gî ser me re çûn em hatine mektebê hin ken em tiştine hene fehm nakin. Va meha dê hûn peran em niko hernêke va meha de yanî qansî me em tênêke ji bo madê hûnê ku me fehm nekirî em tekrar bikin. Ji ber rewşa aboriyê xerab beşek ji xwendekaran nedikarin li peymangehên taybet kursan bibin. Ji ber buhayê kursên peymangehên taybet. Lewra Komîta Perwerdê li bajarê Reqa peymangehên giştî vekirin ku çimkî barê aborî li ser welatiyan sivik bike û piraniya xwendekaran dikaribin kursên zêde bibin. كان الهدف من هذه المبادرة هو التركيز على الطلاب. Armanc ji vekirina peymangehên giştî ku em sengiyê li ser xwendkarên her du bawernamên navincî û amadehî bikin, bi taybet ji aliyê madî ve. Ji ber peymangehên taybet parekî zor ji xwendkaran dixwazin. Em hewl didin alîkariya xwendkarên wanên li ser wan derbasbûy li peymangehên giştî bideyn. Her wiha parekî kêmtir ji zarokên şehîda û yên dûr ji malbatekê werbigrîn. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek astengî li pêş xwendinê tên dîtin ku xwendina li dibistanan mînhacê UNESCO tê xwendin û li peymangehan mînhacê rejîma Sûrî tê xwendin. Her wiha xwendekar diçin navçeyên di bin desthilatdariyê rejîma Sûriyê de ezmûnan pêşkêş dikin. Ku rejîma Sûrî ji bilî mînhacê xwe bi tu mînhacên din îhtîrafê nake. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqa.